Ca piştî zêdetirî deh deqan çaverêbûnê li pêşiya dergehê mala xwe, Erdogan gehişte pêşiya mala Dewlet Bahçelî û kombûna Bahçelî û Erdogan dest pê kir. Me got du pirsên sereke hene, her du pirs girêdayî Kurdan e, hem Bakurê Kurdistanê û Tirkiye hem jî Rojavayê Kurdistanê û Sûriye. Ka aya ev tehdîdên çend rojen Bahçelî diketin û herî dawî Wezareta Bergiriya Tirkiyê kirî dê bibine rastî, Şam û Enqere pêk ve dê operasyonekê li dijî HSD û YPG li Rojavayê Kurdistanê encam biden. Helwîsta welatên zilhêz di serê wan de Amerîka li ser vê mijarê dê çi bîtin û gulûpa kesik ji bo Enqereyê dê helken. Li ser van mijaran û pirsên girêdayî vê meselê û gefên DAIŞ'ê ji aliyekê grûpên çekdarên labelayên li Sûriya gefên wan li ser emniyeta Sûriyeyê radiwestim ji hêjayê Bedir Mela Reşîd vekuler û akademîsyen Ji Qamişloyê mêvanê min e, dê bipirsim. Ji Bedir tu bi xêr hatiye Kurdistan 24 ji kombûna Bahçelî û Erdogan dest pê bikem ku taybet e bi Kurdên Bakur û Rojavayê Kurdistanê û egera encamdana operasyoneke serbazî ya Şam û Enqereyê li dijî Hesedê û YPG'ê. Derencam bi re'ya te ji vê kombûnê dê derbikevin biryareke yeklaker? Dema baş û xêra Xwedê bo be Îmam Xan. Bi rastî yanî wek ku anî ziman di rapora xwe de jî û temaşevanê min ê hêja zanin projeyeke aştîtiyê gilkirtî derbas bûyî ji meha dihat sala çûyî dest pê kir yanî bi ew jî bi pêşkeyiya AG Dewlet Bahçelî anî ziman. Gi xwestin gi Ocalan derkeve, Rêzdar Ocalan ji zindanê derkeve ku axivû rêxistina yanî ew tevgera pkk nehêle. Û gelek gavên din çûn yanî di wê demê de rûxandina rejîmê, mesela HSD û Şamê li hevkirina wê û ev gavê hin birê Bakur tên avêtin yan jî Rojava tên avêtin. Ji xwe yanî ji wextê destpêka şoreşa Sûrî bû tiştekî dîrokî yanî pirê xelkê ji vî şêwazê xelkê Rojava û xelkê Bakur hem yanî merivê hebin û axekî yek ax e, axa Kurdistanê tev yek e lê evê vê dekê hem bi malbatî bi eşîrtî û bi gund jî yanî nesta gund e bûyî du perçe. Sînor lê ketî, têl lê ketî û ji roja roj vê siyaseta welatekî li aliyê Kurda li aliyê dike. Lê tiştek di herêmê çêbû, bi rûxandina rejîma Be'sî li Sûrî, ew demjêr bêjin Komîsyona a Ewlekariyê di navbera her çar welatê ê herêmî de ê ku Kurd di nav wan jiyan dikin, ew komîsyona çar welata halwişî yanî. Berê Iraq, Îran, Tirkiye û Sûriye ew komîsyonekî wan ê hevbeş hebû ji pêtirî 40 salî de ki yanî berpirsyariya wê komîsyonê ji çawa mesela doza Kurd her çar dewlet Kurd û polîtîka yekî. Baş e. Hêjayê Bedir mesela hewa dît hevserokên demê gotin eger hat û Tirkiye hêrişî Rojavayê Kurdistanê biketin proseya aştiyê li Bakurê Kurdistanê Tirkiye jî têk diçîtin. Boçî di vê demê de ku Deriyek hatiye vekirin bo proseya aştî û çareseriyê û bêdengkirina çekan, Tirkiye gefa encamdana operasyonekê li dijî Rojavayê Kurdistanê diketin. Ji ber tiştekî wisa di meseleyê de heye. Îro tiştê Kurdê Rojavayê Kurdistanê dest bixin di yasaya Sûriyeyê de û serkeftiyê di dest wan keve ji aliyê yasayê be, ji aliyê leşkerî be, ji aliyê rêveberiya xweser be, bi çi dixistin yasaya Sûriyeyê de, Kurdistana Bakur jî yê xelkê wana çavê wana li vê dekê de û yê Kurdistana Başûr jî pê xurt bibe. Yanî her sê perçeyê Kurdistanê yê hêzek li wana were divêna a ku Kurdê Rojava çi bi dest bixin. Li wê dekê jî wextê ku Kurdê Rojava tiştekî em bêjin lawaz bistînin ya pûç bistînin wek tiştê ana ku îro desthilatdara Sûriyê ya a Tirkiyeyê mixabin ji Kurda û ji HSD û ji hêzê Kurdî nedixwazin tevî hikûmeta Şamê bin, dixwazin teslîm bikin. Yanî ew li ser qenal li Ereba wa jî me anîn ziman ke ev ne rengekî rengê tevlîbûniyê ya şeraketê yanî hevbeşiyê ye. Ev rengekî ji rengê teslîmiyetê ye. Dixwazin çekê xwe deynin li ser bibin bi kesayetê xwe û rêveberî tev xwe teslîmî wa bike û ev a han yek Kurd jî li ser xaka Rojava nemîne çêtir e ji vê biryara han bê standin bi rastî. Ji ber cihê ne bes Kurd wek bi ana me got bendoriya wê ne li Kurdê Rojava tenê bi. Kurdê Bakur jî wextê ku ev tiştê han li vir li Sûrî bi cih hat yanî Kurda em bêjin rewşekî pûç lawaz standin di yasaya Sûriyê de yan navê wan neketê de yan tu destkeftiyê wa tune bi wî çaxî projeya aşîtiyê nî li Tirkî jî ji Kurda bê wajin Rojava ji xwe hêza we nî hebî xurt silah de xwe teslîm kir. Pkk jî silah teslîm kiriye. Hêzekî kurdî dem bêjin çi qeysî yan kurd ne tev li dora wê bin jî lê bi dawîtî îro li ser xaka Kurdistanê di sê hêzê gem bêjin çekê wa hene ew hene. Ev hêz jî ji bo lê rabin. Kurd jî tiştekî di yasaya nasîn, lê rewşa Kurdan pir xerab e, li wir jî tişkî pûç. Temam, hêja ye Bedir. Mesela ji aliyekê gefên grûpên nêzîkî desthilata nûke ya Şamê, ji aliyekî zêdebûna liv û tevgerên DAIŞ'ê, herî dumahiyê di operasyoneke 14 saetî de zêdetirî 50 çekdar û gumanlêkiriyên ser bi DAIŞ'ê bi tinê li Hesekê hatine girtin. Gef û metirsiyên DAIŞ'ê jî li Sûriyeyê di astekê jûr de ne û Encûmenê Asayişa Navdewletî jî ev rastiye neveşartiye, gotiye. Lê digel vê yekê gefên Tirkiya jî hatine serê. Aya paşeroja navçeyên Rêveberiya Xweser Bakurê Rojhelatê Sûriya di nava van gef û metirsî û alengariyan çi ye dê çi bît? Rastî ew zelaliya ji pir li ber çava dikine bi were wek ana min anî ziman dewletê pir bi hêz heyî herêmî û Tirkiyeyê dixwaze di rewşa a bêjin a yasayî di Sûrî de yan jî a leşkerî de hêzekî Kurdanî wilo em bê taybet bi nasnameya xwe nî Kurdî nemîne. Eva han jî alîkî din ji hênik dewletê erebî pişt zehf dan Şamê û gelek em bêjin pere û proje bi Amerîkayê re îmza kirin ji bo xatirê cihê hêzekî bidî Şamê. Ji ber wilo îro ew ji aliyê wir de jî Kurd em bêjin piçek zext li wan tê. Li ber va hemû zexta îro ji Kurda tê xwestin di propagandaya li ser wa ji ber Kurda zehf ji DAIŞ'ê dîtin lê gem merin wilo li ser mixabin yanî bibûre ji vê gotinê xelk tinazê xwe dikin yanî em bêjin pêkhateyê ne Kurd Li ser civaka medya medya civakî û vanê de kesî şerê DAIŞ'ê nekirî kesî yanî ew ew komkujiya Şengalê û Kobanê û hewîr hemû derê de ew qeyse 20,000 şehîdê Rojava 10,000 şehîdê li 4,000 şehîd bêhtir belkî li roj li Başûrê Kurdistanê û deh hezara birîndar şerê DAIŞ'ê de Nayê wateya wek me temenek dayî dijî vê rêxistina han. Ji ber wilo îro ji Kurdan tê xwestin girêna han li dewletê zulhêz bi ziman yanî bidin xuyakirin ge em ew bûn wek çilo ana dibe lê bi hêz bi rengekî bi hêztir yek ji aliyê Herêma Kurdistanê jî tê xwestin ji ber danûstandinê wênî navdewletî xurt û û em spasiya wa dikin vê jî dikin. A sitiya ji Kurdan jî tê xwestin bi lêkolînê li ser vê bikin yanî carna wek karê me nî lêkolînê Ez li ser medya civakî digerim, li rûpelekî yekî û em bêjin resmekî nêzîkî DAIŞ'ê wa belav Baş e, hêja ye Bedir. Mesela aniha pêşeroja HSD û tevlîbûna HSD di nav hêzên niştîmaniyên Sûriya pirsa sereke ye û alingariya sereke ye li pêşiya HSD navçeyê Rêveberiya Xweser. Tirkiya dibêjîtin eger hat û ev rêkeftin nehête cêbecêkirin HSD xwe hilneweşînîtin dê xwe li pêşiya wan Dê li pêşiya wan rawestîn û dê me li pêşiya xwe bibînîtin. Û her harîkariyekê bi her rengekê Şamê pêwîst be Tirkiya wê destekê bidetin. Ev e di haletekî de lê ji layekê dî baweriya Amerîka zêde bi hikûmeta Şerî nemaye bi taybetî piştî komkujiya derheqê Durziyan li Swêdayê hatiye encamdan. Em behsê ya beravê nakeyn. Bi re'ya te pêşeroja Kurdan li navçeyên Rêveberiya Xweser, pêşeroja HSD Di nava vê bîne û berdeyê de Amerîka ji layekê, Îsraîle ji layekê, Tirkiye ji layekê, welatên Ewropî ji layekê dê çi bîtin? Aya federaliyet e? Aya demokratiya çawa dibêjin merkeziyeta ya demokrat e? Navê wê çi ye nizanim. Armanc jê çi ye nizanim lê dê çi be yanî pêşeroja wan dê çi be? Dê li kî ve be? Li gor li gor Kurd yanî bi tevayiya rêxistinê xwe Rojava tênin ziman ji ew rengekî ji rengê nenavendiya a siyasî daxwaziya wê dikin û ji vê na nayên xwarê. Wek te anî ziman yanî ev zextê pir mezin î va keyfe dewletê zulhêzî gembêjin û lîstekî pir mezin li ser nêzî melyon û nîvik du melyon Kurdî yanî ew keyfe û dewletê gembêjin sermayeya wan a perê wan a Bi sedê milyarê dolaran yanî serê milyon û nîvek du milyon Kurdê bi Rojava de ne gidî şerê de di ber xwe dane heya ana. Ji ber wilo îro ev yek bûn yek rêziya nerîna ser nenavendiya ev yeka serekeyî. A di dua mesela ewlekariyê û mesela gi Kurd neketin şaştiyê. A sitiya şaştiyê gi ew jî dikevênê de gi ê Şam wana heya ana mixabin yanî heya dema di sê mehê ewilî pir bi rengekê em bêjin wilo Xweşî, şêrîn bi rengekî wilo dihat derketin lê piştî wêna gelek bi aliyê em bêjin bi aliyekî çewt diçû hîn jî berdewam dibû. Ew xwe serrast nekin têkevin rewşekî din jî xerab. Ji ber wilo pêşeroja me em îro çi qeysî em zeîf bin jî herêm ew qeysî zeîf bûyî. Ji ber wilo ew gefê xwe zehf dikin. Lê ez ne bawer im heya ana jî di wê bixwazin gavên leşkerînî berfireh bi aliyê Kurda bavêjin. Ji ber wî çaxî mesela DAIŞ'ê pir rast li vê dekê. Mesela ge aloziyê civakî çêbibin. Ji ber gelek hin alîgerê hikûmetê li aliyê du çilo êrîşî Swêda kirin. Eynî wan kesan îro gefa li sala Baş e, diyar e bila ev pirsa dawiyê be hêjayê Bedir. Mesela kampa Hûle, kampa Rojê wekî du kartên bihêz in di destê HSD'ê de. Eger van kampan berala bikin emniyeta Rojhilata Navîn heta Ewropayê ji dikevîte metirsiyê. Meseleya sedê 21 ya axa Sûriyeyê li jêr destê Hêzên Sûriya Demokrat Rêveberiya Xweser de ye. Zêdetirî 100,000 çekdar hene amade ne bi hemî çekên xwe ve. Ev e layenê erênî mumkin e kartên bihêz bin di destê Hêzên Sûriya Demokrat û HSD'ê de. Lê ji layekê dî pêşinyarek heye ji Washingtonê mumkin e bihête xwestin bi awayekî fermî ji HSD'ê ku navçeyên erebnişîn vala biketin, desta jê berdetin, di hember de navçeyên xwe bi tenê biparêzîtin, lê çekên xwe bernedet. Yan jî bi kêmasî bibîte yekîneyeke serbexwe ya serbazî di nav artêşa niştîmanî ya Sûriyeyê. Ji van hemû sînaryoyan çi çaverê kiriye? Rast e ev sînaryo dihatin axaftin û tên yanî wilo wek em bêjin ne bi rengekî fermî bi tên gotin li ser medyayê. Ev sînaryo han ez ê heta yanî belkî HSD nêzîkê bû hinek mesela navçeyên ereba ji teslîmî hêzên hikûmetê bibe lê li wê dekê HSD û aliyên partiyên siyasî nî di hemberî Rojava de gotin yanî qarşî vê na li hemberî vê nayê dewleta Sûrî û Amerîkayê çi bidin me. Yanî wextê teslîm wek dîsan bêjin van navçeya seba vekişin û yasaya Sûriyê neyê guhertin di mesela Reqayê de wî çaxî bi taybetî ji ber Serê Kaniyê û Til Ebyadê Girê Spî di bin destê Tirkiyê û hîna artêşa Sûriyê ew a niştîmanî de ne. Ve wê de wî çaxî Kobanê têke bin çemberê de. Ji ber wilo îro lihevkirinek çê nebe mesela siyasî de di hundirê van navçeya dê çawa xwe rêveber rêveberiya xwe bikin û mesela gê Kobanê yê kî parastina Kobanê bike û mesela serê kaniyî jî çareser nebe wextê gi vekişandinek ji aliyê reqa wan de re çê bibe Kobanê têkeve bin çemberekî dî yanî awaya pir zelal e. Ji ber wilo vê wextê gi lihevkirinek û ev Nexşeriyekî wilo bê danîn pêşeroja aliyê bi taybetî aliyê Kobanê zelal be yan jî em ê bihêlin 200,000 bêhtir ji xelkê me nî Kobanê de di bin rehma van rehma desthilatdara Şamê bîn wek kawa yanî û bibe ciyekî bazarê yanî û bazara Kurda bibe a Kurdê Rojava bibe li ser hinek perçekî çûçik ji Qamişlo nema bibe li ser heq û mafê Kurdan û em bêjin li Kobanê li Efrînê li hundirê Şamê li hundirê Helebê. Ji ber wilo ez çi qeysî Emerîka, Emerîka dixwaze sextê xwe bike ji bo xatirê Trump tiştekî bi dest xwe dixwaze Tirkî jî razî bike û Îsraîl jî li wê dekê hênik bike, haş bike em bêjin bi gotin ciyê xwe de be. Lê çi qeysî zext bên li Kurda kirin, îro bi Kurd destkeftiyekî siyasî di yasaya Sûriyê de nekirin, ez bi wê baweriyê de me em sed salê dijî belkî zor be em dest xin ji ber îro piştekî pir mezin ji hikûmeta Şamê nî hat kirin ev metirsiya han heye ge em Baş e. bijî we rewşa han qebûl bikin li ser me bibe Temam. wek em bêjin Gelek îdayê û nema spasiya te dikim hêjayê Bedir Mela Reşîd vekuler û akademîsyen ji Qamişloyê.